Filmê Wonder Woman bi milyonan dolaran çêkir. Aktor Gal Gadot û derhêner Patty Jenkins ketin di asta herî bilind ya box office de. I care about making the greatest Wonder Woman of all time. Wonder Woman bo min gelek giring e çunke ez ji Wonder Woman hez dikim û ez derhêner im, lewma zêdetir keyfa min bi berhemhênana vî filmî hat. Filmê Wonder Woman gelek action tê de heye. Ev yek balkêş e ji bo bîneran. Film li ser jiyana Wonder Woman e û çawa ew di aniya şer de bû di demê Şerê Cîhanî yê Duyem. Li tenişt vê jina bihêz, hevkarê wê Steve Trevor e yê ku akter Chris Pine rola wî dilîze. I am. Ez gelek bextewar im ku Patty derhênera vî filmî ye. Nêrîna wê wekî ya min bû. Akter Nicole Kidman û Kirsten Dunst rola serekî dilîzin ku rola mamostaya di dibistana jinan de di demê şerê navxweyî li Amerîka. Ew rastî zelamekî ciwan tên ku di şer de birîndar dibe û ev yek dihêle nakokî di navbera jinan de çêbe. Still only 4%. Tenê 4 ji sedî ji jinan bûyne derhênerên fîlmên motion pictures. Serketina Wonder Woman dergehî vedike ji bo zêdetir jin di Hollywood de kar bikin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.